Rojekê Pêxember aleyhî selatu weselam eshabiyekî xwe dişênê nav qebîleyekê dibê here zikata wa kom bike û bêne. Ana got dewleta Îslamê hebê. Di dewleta Îslamê de dibê ku memûrê zikatê hebin. Xebat, karê zikatê. Yanî wê dewlet hinek memûra wezîfe bidê dest wayê bê herin gundo gundo, dikano dikano bigerin ê ku zikata wa hûn ê kom bikin. Zikatê ênin hemû wa teslîmî xezîna dewletê, malê dewletê wê bikin, butça dewletê û êdî dewleta Îslamê yê wê zekatê li wa heşt sinifê ku Xwedê Teala di sûretê Beqere de gotî yê wê Xwedê Teala Di wir de bê gotiye li çi, li kê heşt sinif gotine, heşt sinif. Wê zekat li we heşt sinifa wê werê belakirin. Êdî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam vî eshabiyê xwe dişêne dibê here zekata wê qebîlê bêne. Ê berê jî di navbera vî bavkê vî eshabî û wê qebîlê de beriya Îslamê wek neyartiyekê hebû. Beriya Îslamê, di dewra cehaletê de ev eshabiyê ku pêxember wî şiyandiye wî welatî, di navbera bavkê wî û wan de şerek, daweke xwînê hebû. Evana jî ehlê wê qebîlê têne pêşiya eshabî yanî bi eşq û şewq têne pêşiya wî ji yanî bê wela vayê qasidê pêxember hatiye, memûrê zekatê ê pêxember hatiye em ê çine pêşiya wî yanî ji qenciya xwe diçine pêşiya wî, ev jî ditirsê bê wela qey hatine pêşiya min wê min bikujin. Baz dide xwe ji xilas dike ji nîvê rê. Hên ji nîvê rê baz dide û tê ji pêxember re dibêje dibê wela dibê awana ji dîn derketina û gotina em zekatê nadin. Gotina em zekatê nadin û ji dîn derketina. Îdî pêxember aleyhissalatu vesselam yanî hinek misliman jî pêxember hinek misliman xwe hazir dikin ku herine şerê wa. Ku herin bi wan re herbê bikin û tiştekî wilo nîne ha. Evî wilo ji xwe re ji siha xwe tirsaye. Xwe ji siha xwe tirsandiye. Gotiye wela vane êne pêşiya min wê li mixin. Wilo vê xeberê têne îdî hinek eshabî xwe hazir dikin ku herine şerê wan. Îdî ev ayet nazil bû. Got ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê ku îman anîna. În caakum fasiqun bînebe'in, heger fasiqekî xeberek ji we re anî, fetebeyenû, teftêş û lêkolîna wê xeberê bikin. Ka ew xeber rast a an derew a an vir a. En tusîbû qewmen bîcehaletin, lê naxwe hûn ê herin bela xwe li qewmekî bidin, hûn ê zerarekê bidine wa bi nezanîn, îdî fetusbîhû ala ma feeltum nadimîn. Li ser tişta ku we kirî hûn ê hingî poşman bibin. Ava vê fasiqî, mezin wexta ku yek derewekê bike bi wê derewa xwe re dibe fasiq. Wî kesî xeberek anî bi virra, got wela gotina em zekatê nadin û ji dîn derketina gotina em zekatê nadin. Ava bi vê bêbextiyê, bi vê virrê re bû fasiq. Wextê ku fasiqekî xeberek ji we re anî, heya ku hûn teftîş nekin ka rast e an na, bawer nekin, lê ha êdî tê herê bela xwe li wî qewmî bidê. Û bi nezanîn hûn ê zerarekê, zulmê û êşkencê, eziyetê hûn ê li wan bikin, peyrê dî hûn ê poşîman bibin. Naxwe Xwedê Teala di vir de jî emrê me dike, divê ku heta qiyametê misliman hema kê çi got ji wan bawer nekin. Mesela mislimanekî welo misliman jî bê gava xeberekê bênê ji me re divê ku em tefteş bikin. Bi wê xebera xwe dibe fasiq. Ka rast an vira. Ê de îro dinya alem misliman li xebelerê kê dimêzênin? Ev qenalê mezin ê xebera hemû di destê kafira de ne. Ji vê qenala televîzyonê, ji vê qenalê, ji vê qenalê hemûyê ku xwediyê va qenala ne misliman in. Û em misliman 24 saete li xebelerê wa dimêzênin. Heme di wa qenalê xebera de, di wayê televîzyona de, di wayê înterneta de filan heme çi xeber derbas bû divê ku em bawer nekin. Divê ku em teftêş bikin. Ka rast a ne rast a. Hema îro çi di xebelere de got em bawer nekin. Ev qenal xwediyê va televîzyona hemû fasiq in. Zafê wan ji xwe ne musliman in. Musliman jî bina fasiq in. Divê ku em tevtêş bikin. Êdî em ê çilo tevtêş bikin? Ya wa li vê dê li mala xwe ma. Ew mesele ha li dewletekê qewimî ya. Ez ê çilo ez ê ez ê herim wê dirê tevtêş bikim. Naxwe Xwedê Teala di vir de teşwîqa misilmanan dike dibê ey misilman no win jî bila qenalê wa kesê wê yê ku herin xebera tevtêş bikin Bila hebin. Bi vê jî mo karê virra we û rastiya we derxê û bi vê jî divê ku her tim em li yek qenala xeberan guhdarî nekin. Qenalê muxalif em li gelek qenala guhdarî bikin ew ê bi rengekî bêje ew ê bi rengekî bêje tê her dua bidê ber hev ha bi wê jî tê fêm bike ka rast an virra. Wextê ku her tim tu li yek rengê qenalê mêzênî. Tu li yek qenala xebera dibê ez ê temaşe bikim û taqîbat û şopênê lê bikim, rast bê vir bê tê kevê min tesîra wê de. Ava dinê jî tu her tim tu li wê guhdarî bikê dîsa tê gelek virrê wê rast qebûl bikê gerek rastiyê wê tê birê. Wilo çênabê. Divê ku miho bidê ber hev. Ava tebeyyun, teftêş, lêkolîn bi çi çêdibê ku tu gelek qenala bidê ber hev. Her tim ji yek qenalê mo xebera nastênê. Naxwe wê bibe sebebê ku hûn çi bikin? Hûn rabin zerarekê bidine qewmekî bi nezanîn û êdî piştre hûn ê poşîman bibin. Wê qenalê xebera li ser yekî girê bidin wê bê ev ê henê pîs e pîs e. Mesela niha qenalê dinyayê bi yek carê dibê îslam teror e. Dibê îslam kuştinê dike. Îslam ev orguta henê îslamê wiha ya. Yaw ka teftêş bika. Ka teftêş bika. Ê lomanê zehfê miletê Ewropayê gava got bê îslam dibê qey heme çi tê ber aqlê wa got bê îslam ev daîş tê ser aqlê wa. Ha got bê got îslam werê yê weke daîşê çêbê. Yaw daîş ne îslam a. DAIŞ ti eleqa wê îslamê nîna. DAIŞ rêxistin ku partîkî û orguteke ku Amerîka û Îsraîl û gelek dewletên Rojhilata Navîn di nav xwe de damezrandin û çêkirin, her yekî ji bo berjewendîne xwe û ji bo xaye û armanceke xwe bi kar anîn. Êdî bi vênakê bêbextî û îftîraya li îslamê dikin, deqena ê nezan yê ku îslamê nizanê ji îslamê sar bibe bê qey naxwe îslam ev a. Nexêr. Îslam ne ev a. Divê ku em her tişta ku hate gotin em bawer nekin, em teftêşê bikin.